هەفتەمێ زیێدەبوونا گرژیە di dosyeya Sûriyê de di navbera Rûsya û Tirkiye de gerano ji civînên esîtana di navbera her sê welatên gerentor de dest pê dike. Ji girê Wezîrê Derveyê Rûsyayê Mikhail Bogdanov di lêdwaneka rojnamevanî de ragihand ku civînên hevrêzkarî ji bo geranû ya esîtana derbarê Sûriyê ku dê di 22 û 23 vê mehê de were li darxistin dest pê kiriye. Serbar kir ku rêkeftinek di navbera Tirkiye û Îran û beşdariyên Sûriyê de heye. Her wiha dewletên çavdêr wekû Îran, Iraq û Libnanê dê beşdar bin. Tekez kir ku giringiyeke mezin bi pêşhateyên Sûriyê têdan. Pêşketinek derbarê guftugûyên Rûsya bi Tirkiye re derbarê geştên balafirên Rûsî ji bo Sûriyê heye. Her wiha berdevke bi navê Wezareta Derve ya Kazaxistanê Abîk Ismadyarov ragihand ku gera 19 ji civînên pilebilintên welatên gerentor Rûsya û Tirkiye û Îran ya proseya esîtana dê were li darxistin. Di vê derbarê de li New Yorkê civînek di navbera her sê wezîrên derveyê Rûsya û Tirkiye û Îranê de Sergî Lavrov û Hüseyn Emîr Abdullahyan Mewlûd Çavuşoğlu de ji bo lihevkirinê di dosyeya Sûrî de di komelgeha giştî ya Netemin Yekgirtî de piştî bombabarana deverin kêmkirina asta şer li Idlibê hate encamdan. Li aliyekî din li darxistina geranû ji proseya esîtana di demekî de tê ku girjî di navbera Rûsya û Tirkiye de zêde bûye. Îro jî Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ragihand ku Rûsya bi erkê xwe ji bo dûrxistina Qesedê ji sînorê Tirkiye ranebûye ku ev e du rojin û Tirkiye biriya balafirên xwe yên şer hejmareke mezin ji navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û baregehên Qesedê û rejîma Esed armanc kirin.